Gelî temaşevana bila xêra we bê. Xwedê ji we razî bê, Xwedê xêra we qebûl kê. Parve bikin. Bila parvekirin zêde bibin. Zaf rehet e. Xizmeta ji Îslamê re bi telîk kê. Pêl wê bişkokê bikin, wê bişkoka parvekirinê hesanî çêdibê. Li qusûrê nemêzênin hinek hevalên nû tên, ez ji bo wa îdî ez dibêjim naxwe ne ku ez ji we vayê ku her tim li serê ne, ez ji wa re nehewcî ez dubare bikim, ez dibê hevalên nû tên lomanê ez dubare dikim li qusûrê nemêzênin. Îdî we ma îxtelefû fîhî di vî dînî de kesî îxtîlaf nekir. Îllellezîne ûtûhû îlla ewê ku kîtab ji wan re hatibûn. Yanî va filaha û va yehûdiya ew ketine îxtîlafê de. Yanî ji va filaha û ji va yehûdiya hineka îman anî, hineka îman neanî. Min ba'dî ma caethumul beyînat. Yanî piştî ku evqa delîlên eşkere ji wan re hatin li ser yekîtiya Rabbê alemê û li ser pêxembertiya Muhammed aleyhîsselatu weselam evqa delîl ji wan re hatin jî Îman neanîn. Bagyen beynehum ev zulmek bû. Ev ji hed derbaskirineke ku ji teref wa ve ya di nav wa de hebû, bi sebeb wê tuxyaniya xwe, bi sebeb wê hed derbaskirina xwe halo ketine kufriyê de. Îdî fehadallahu lezîne amenû lîma ixtelefû fî minel heqqî. Xwe Teala jî wanê ku îman anîn hîdayet kirin bal wê heqiya ku tê de îxtîlaf kiribûn yanî Ku ji wê heqîqetê re hineka îman anîbû hineke îman neanîbû, êdî Xwe Teala berê bawermenda da li ser ya rast. Berê wa da ser ya rast. Bi îznihî ew jî bi îzn û destûra Rabbê alemê. Wallahu yehdî men yeşâ'u îlâ sîratun musteqîm. Ê ku bixwazê ê kesê ku Xwedê bixwazê berê wî dê Riya rast. Got Xwedê bixwaze berê wî dê riya rast. Yanî xwe musteheqê hîdayetê bike wê Xwe Teala wî ênê ser ya rast. Gava ne musteheq bê Xwe Teala wî nayênê ser ya rast. Wala gelî temaşevana ev ayetê ha hê berdewama wê zehf a. Lê ez bê belkî wê zêde bê em ê îro li vê dirê bidine sekinandin. Em ê rojeke dî înşellah em ê berdewama wê ênin. Gelê temaşevan bila zêde û dûdirêj nebe. Aleykum selam ve rahmetullahi berekat. Hevalna selam daya. Em ji war dibê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hevalek bê ma herêvar sohbet heye an nîne? Nexêr em herêvar nîne. La ji ber ku înternete tune ya em loma nez em herêvar em nikarin bikin. Ku înternet heban herêvar ne herêvar sibeh û êvara ji me kiribana. Îdî înterneta me tune ye. Yekî hevalekî gotiye ka behsa va zarokê ku şîr dixwin birayê şîr. Behsa wa bike. Me gelek cara behs kiriye em ê dîsa behs bikin. Di nav millet de tişta ku meşhûr çi ye? Divê gava zarokekî şîrê zarokekî xwar. Yanî du zaroka bi hev re şîrê pîrekekê xwarin Şîrê pîrekekê xwar, vî zarokê şîrê pîrekekê xwar. Wate ku şîrê pîrekê xwarî zarok wê pîrekê dî jî hebû. Yanî vê pîrekê zaroka xwe û yeke dî ya xerîb bi hev re şîr dana. Dibê ha ew her du bi tenê dibine xwe û birayê hev. Ne wilo ya. Ne ku gava vê pîrekê. Meze pîrek Fatimê, Fatim, şîr da keçika xwe Zeyneb jî. Fatimê şîr da keçika xwe Zeynebê. Zeyneb ji xwe keçika wê ye. Û da Elî jî. Elî jî yekî xerîb e, kurikî xerîb e. Ne got Zeyneb û Elî bi tenê dibine xwe û birayê hev. Yaw gava Fatimê şîr da vî kurikê xerîb Elî, ev Elî îdî bû kurê wê malê, bû kurê Fatimê. Bê çend keçê Fatimê hene Ê ji Elî biçûktir û ê ji Elî meztir. Hemû dibine xwehê Elî. Elî nema kanê bi vê malê re, bi keçê vê malê re, bi xwehê wê malê re, bi xaltîkê wê malê re, bi metikê wê malê re nema karê bizewicê. Yanî ew kurkê derva xerîb, ew Elî got şîrê vê pîrekê xwaribê. Yanî Elî bû kurê wê malê. Elî bû kurê wê malê. Êna xwe ew Fatim bû diya wî yê şîr. Keçê Fatimê hemû dibine xwehê wî yê şîr. Xwehê Fatimê dibine xaltîkê wî yê şîr. Mêrê Fatimê dibe bavê Elî, dibe bavê wî yê şîr. Metikê wan. Dibine metkê wî. Xaltîkê wê malê dibine xaltîkê wî. Pîrik û kalkê wê malê dibine pîrik û kalkê wê mal Elî. Yanî Elî ji vê malê nema karê bizewicê. Lê belê birayê Elî ji bo ku şîrê vê malê nexwarina, birayê Elî karin werin bi keçê vê malê re, bi xweyê vê malê re karin bizewicin. Karin bizewicin. Lê ew bi tenê nikarê bizewicê lewra wî şîr xwariye. Yan jî vê carê Ji dêla Elî bila Sumeye êdî şîr xwaribê. Sumeye keçike xerîb a, hatiye şîrê Fatimê xwariye. Fatimê wextê ku şîr dida zaroka xwe mesela dida kurkê xwe, navê kurkê wê jî bila Mistefa bê. Şîr dida kurkê xwe yê Mistefa jî û şîr da keçika xerîb a cîranê xwe navê wê jî Sumeye ye. Şîr da Sumeye jî. Ne got Mistefa û Sumeye tenê dibine xwe û birayê hev. Ew Sumeya şîrê Fatimê xwariya, Sumeye jî bû keça Fatimê. Naxwe 100 kurê Fatimê hebin hemû dibine birayê Sumeya. Sumeye nema karî bi kurê wê malê re bizewicê. Nema karî bi ware bizewicê. Bi xalê wê malê re nema karê bizewicê. Bi amê wê malê re nema karê bizewicê. Kalik û pîrkê wê malê dibine kalik û pîrkê wê jî. Lê belê xwehê Sumeya, xwehê Sumeyê dinê ku hebin karin bi kurê vê malê re bizewicin. Lewra Sumeye tenê şîrê vê malê xwariya. Sumeye tenê bû keça vê malê. Lê evê din xwehê wê yê din nebûne keça wê. Ev mesele me zehf cara me gotiya gelê temaşevana. Lê dîsa wan Hesen me dubare kir. Hevalek dibê gava em Qur'anê meala wê bi Tirkî yan bi Kurdî em bixwênin. Divê ku em destmêj bin an na? Nexêr. Ne lazim e tu bi destmêj bî. Heger tişta mana wê, şîroveya wê zeydeyê Qur'anê bê, yanî nivîsa derdorê zeydeyê Qur'anê ya, yanî di vir de bêhtir Qur'an heye an bêhtir mane heye. Ku mane bêhtir bê tefsîr û meal bêhtir bê dikarê bê destmêj ra jî de. Lê wexta ku Qur'an zêdetir bê tu nikarê bê destmêj ra jî de. Belê. Ha. Wê dî dibê mana xwe Elî şîrê vê malê xwariya wê naxwe mîras bimênê an na nexêr. Di mîrasê de tiştekî wa pevre nîna. Nego gava îdî ev mal heger diya wî yê şîr yan bavê wî yê şîr bimirê naxwe îdî malê mîrasê pê bijî dimênê nexêr. Di mîrasê de ne wilo ye. Di nîkahê de dibine xwe û birayê hev. Lê di mîrasê wa de nabine xwe û birayê hev. Gelê temaşevana. Em ê li vê dirê înşallah em ê bernama xwe em ê bi dawî bikin. Em dixwazin ku win vê sayfa me bi hevalê xwe re parve bikin. Qenala me YouTubeê Mala Abdullah Kurdî Xelîla li wê qenalê em dixwazin hûn bibine hebona. Ha niha gelî temaşevana kî li kîjan civatê bê. Hema heger li civata we hinek li derdora we hebin. Ez ewil silafê xwe li we û li civata we dikim ez dibê selamu aleykum. Û bi xêra xwe hema li civatê bê Kî çend heb li wê dirê heya di telefonê de bila YouTubeê vekin û navê min binivîsênin wê wa hevalê xwe yê civatê li qenala min e YouTubeê bila bikine abone. Bila xêra wa bê înşallah û li vê sayfê jî bila bişopênin bila taqîb bikin û li Instagramê jî hûn dikarin bişopênin û taqîb bikin bila xêra we bê gelî temaşevanan. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê ye.